Piştî êrîşa çekdarên dewleta Iraq û Şamê, DAIŞ'ê li ser navçeyên Kurda li Başûrê Kurdistanê û komkuçbarkirina xelkê devera Şingalê, miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û di dema borîna van penaberan di gund û bajaran de xelkê bajarê Girkê Legê û bi bangewaziya Encûmenê Nîştîmanî Kurd pêşwaziyek mezin bi van penaberan hat kirin. Helbet nûjdarên Girkê Legê rolek xwe ya taybet jî pê de hebûn. Sê çar roje jî em vî vî karê em dikin jî xeymekek devê derê Bab Cinûbî êr mêla medaniya em 24 saeta em textor û mumerrid û fenî em lodê dewmênin cemîya îxtîsasata em diçin û li Meclis Wetenî jî çi tiştê hevalê me lodê dirûnihin bi xortara munawibin heta taliya şevê dimênin û misteşfe jî deriyê vekîle 24 saeta. Ji penabera re çi deqîqa ku werin, çi îxtîsasê lazim bê, çi dermanê lazim bê, çi heta bi emeliyatê cîrahî jî em ji wan re hazir in û bê muqabil ev. Karîseta ku bi serê miletê me li Şingalê hatî û ev xelkê me yê ku bi ededê gelekî mezin koçberî Rojava bûne îro, Civaka kurdî bi temamî ketiya hala istinfarê de, hala amadebaşiyê de. Û em jî weke textor me meclisekê, meclisê me yê tibbî heye. Di halatê halo de em jî amadebûna xwe didine xuyakirin û me jî karûbarê xwe kirin ku em jî istiqbala wana bikin, çi kesê ku nexweş nav wa de hebe, çi kesê ku bi hacetî textoriyê bê, wedayîna nebaş bûbê. Me derman kirîn û me civîneke awarte çêkir. Em jî di pêşiya qafîlê de ku tên de em disekinin û çi îmkaniyatê me hebin em ê ji va biraderê xwe re bikin da em karibin wa bi xêr û silamet bigihêne cihê ku diçinê de. Piştî ku me bihîst va êrîşê DAIŞ li mentiqa Şingalê çêbûn û miletê me ji ber wa penaber bû û hatin bi alî Rojavayê Kurdistanê de hemû di herêma me de derbas bûn, herêma Girkêlekê re em ke encûmana Nûjdarî ya Girkêlekê me civîneke xwelezgîn çêkir, deqin em karibin bi wajibê xwe bi alîkariyê va biraderê xwe re bikin. Em çûne pêşiya encûmanê kadrê xwe yê tibbî kamil ferîqê xwe em çûn pêşiya encûmanê me alîkariya wa dikir, me zên çi birîn nexweşiyê wa hebin û em çûne çolê jî pêşiya wa li Mefreqê Rimêlan, Gircîro. Bi rastî miletê me gelek perîşan bû, gelek ji wa pîrek bûn, zarok bûn, pîrekê bi heml di nav wa de hebûn, heletê wa giran bûn, hinek xitiyar û emrê xwe mezin hebûn, nexweşiyê giran bar hebûn. Bi rastî gor arî gor îmkaniyetê xwe jî kê kadrê me tibî mutewacid bû û bi karê xwe re bû, sibeha û êvara mistenfir bûn. Me heyek teware çêkir, berî heyeke me ya xedemê hebû, me lijneke teware çêkir, mistenfir bû 24 saeta, me ilm da encûmana, me da hemû Etrafê manî ino em mutewacid in, me heqaybê xwe îsafî çêkirin, dermanê îsafî ne, şerabê zarokan e, yê hebê mezinan e, derziyê îsafî ne, sîromat in, me hemû hazir kirine, çimê heletê tare re. Hemî rêxistin û saziyên civakî û ewlekarî bi rola xwe ya kurdewarî dihate kirin û vê tiştê têkist kir ku sînor birayan ji hev naveqetînin. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.